Dem baş, bi navê Partiya Komûnîst a Kurdistan ji we hemû giştiya re silav û rêz. Îro em ê li ser lûtkeya Tehranê ku bi destê bi beşdarbûyîna Rûsya, Îran û Tirkiyê ve pêk hatibû, ew bi nirîna me Ji dîroka Kurda de ji bo siyaseta Kurda ji bo gelê Kurd ew lûtke gele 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 girîng e. Em li ser wê biskinin. Lê belê pêşer lûtkeyê de li heremê an li wek em bên li bakurê heremê li wek mintiqa Behra Reş çi qewîmî, çi bû? Ki tesîra wanan li ser lûtkeya Tahrê nêzîk bû, em ê bi kirtasî bo ser wan biskinin, paşê jî esas giraniyê bidin ser nirxandina lûtkeya Tehranê. Hûn dizanin wek em bên meseleya Rûsya û Ukrayna ki navbera wan de şer, herb, berdewam dikiye, ew Çîkî sar bû, lê belê ew şera berdewam e, navbera Ukran û Rûsya de mesele çareser nebîye. Xastin ke xeta Atlantîk xas ke li ser Ukranya wek Rûsya têxin astengiyake mezin siyasî û aborî. Rast e, Rûsya bi dagirkeriya Ukranya kete astengiyake mezin, Lê belê Rûsya zêdetir Yekîtiya Ewropa, dewletê Ewropa ketin astengiya mezin, ketin qeyrana aborî û ya siyasî. Hûn dizanin qeyrana aborî ya gazê ya enerjî li Yekîtiya Ewropa gelek girantir e û encamê wî li ser siyasetê bû ku şerîda Serokwezîrê Îngilterê paşê hikûmetê Îtalya hate hilweşandin, îstifa kirin û niha zî tê gotin ku hikûmetê Almanya zî ketiye astengiyeke mezin. Yanê armanc dorpêçkirina Rûsya bû, astengî li Rûsya re derxin, lê Yekîtiya Ewropa zî kete astengiyeke mezin, ewna zî niha li çareseriyekî digerine. Niha Tirkiye jî li ser Ukrayna bi çavê Kurdistanê nirî. Yanî li ser rewşa Ukrayna got ez kanim çi peyvîrê Kurdistanê dexim holê bidim pêşiya xwe. Zatî Tirkiye li cîhanê li her meseleya li ku derê tiştek biqewime li çavê Kurda Kurdistanê lê dire. Yanî ez dijî Kurda Kurdistanê kanim çi bikim bi wî çavê lê dire. Li şerê Ukran û Rûsya jî bi wî çavî lê nirî. Û got ke çawa Rûsya li ber hemû çavê cîhanê çiq anî serê Ukrayna, ez dibînim serê Kurda, serê Rojavayê Kurdistanê, serê Kurdistanê. Ji bo wê jî gavê xwe davêje. Geşedaneka di Pêşiya lûtkeya Tahranê, Biden Serok Dewletê Amerîka hate hereme, herema Rojhilata Navîn. Lê pêşiya wî jî Senatorê Cumhuriyet Graham hat. Serî hate serî de hate Tirkiyê, berdevkê Serokkomar hevdîtin çêkir, paşiyê çû Kurdistana herem. Serokê Kurdistana Herem re axifî û herî dawî çû rojevaya xweser ji wê derê bi rêveberiya xweser ve û bi komutanê DSG'ê ve axifî. Lê pêşniyarê Graham girîng bû, gotinê wî girîng bû gerek ser wî jî siyaseta Kurd biskine, e bawer im kî sikiniye jî. Çi got? Gelek tişt gotin lê belê êk girîng e, êk bi wate ye. Çi got? Got ke gel xweseriya Rojava wek em bên metirsiyê Tirkiyê li ser ewlehiyê bide ber çavê xwe û nêzîkê Tirkiyê bibe, petrol û gaza xwe li ser Tirkiyê bigihîje cîhanê. Ew tê çi manê? Heger xweseriya Rojava li îro şinda ki sedîra siyê wî bin erdê xwe sedîra siyê wî di bin Tirkiyê de bin dagirkeriya Tirkiyê de ye. Metirsiya Tirkiyê bide ber çava tê vê maneyê ki. Wek pêşniyara Tirkiyê ya 30 kîlometre evlehî qebûl bike û xweseriya xwe bi xwe bi xwe hilweşîne. Tirkiye wê dixwaze zaten. Ji bo wê Graham ji bo Kurda nehate herêmê tê xanekê wek ji bo bi navê kompanyeke petrola hate herêmê. Pêşniyar wî zî ew bû, Kurd li ser vê pêşniyar û nirîn û dîtina Graham gerek biskinin, ew tenê bi serê xwe nayne ziman van pêşniyara, ew xeteka wek em bên nirîna Amerîka ye. Paşî wê de Biden hate herêmê. Serî de çû serlêdana Îsraîl kir, paşê jî çû li bajarê Sûdiya wek Cîddê lûtkeyeka Ereba pêk anî. Serokê dewletê Misir û hetanê Sûdî Iraqê gelek serok û serokwezîr û berpirsiyarê Ereba beşdarê vê lûtkeya Cîddeyê bûn. Amerîka daxwaza wî çi bû? Biden bûna çi hat herêma Rojhilata Navîn? Yekem her daîm diyar e ku Amerîka hat serlêdana Îsraîl kir di navbera Îsraîl û Îranê de. Pevçûn û şer berdewam be, careka din piştgiriya xwe ji bo Îsraîl diyar kir, yanê got ez tenişê te me, tu tenê ninî. Lê belê tenê ew nebû. Ya duyemîn Serok Dewletê Amerîka got ku ger dewletê Ereb û Îsraîl nêzîkî hev dibûn. Ew lûtkeya Ereba ji bo wê girîng bû. Zatî ew nêzîkbûna Îsraîl û weke dewletê Ereba çûyîna Biden li ser Îsraîl bi seranser cara yekem de di qada ezmanî de çû Siûdiya. Yanê di vê şinda Îsraîl kane li ser qada ezmaniya ya Siûdiyan bigihîje Hindistan û bigihîje bên Rojhilata Asya ya Mezin. Sêyemîn armanca Amerîka ew bû ku dewletê Ereba re got ku hûn têkiliyê xwe bi Rûsya û bi Çînê ve kûrvetir nekin. Hele hele hûn têkiliyê xwe qet nekin wek em bên têkiliyê îtîfaqa stratejîk. Daxwaz ki pêşiya Rûsan û Çînê li herêma li herêma Rojhilata Navîn û li bakurê Afrîka pêşiya wan bibire. Dewletê Ereban hemûya hişyar kirin, hûn têkiliyê xwe va her du dewlete ve kûr mekin. Gîşte armancê? Na. Berde dewletê Ereban ke ewna têkiliyê xwe bi Rûsa û bi Çîna ve kûr dikine, dixwazin bigihîjin têkiliyê stratejîk. Îsraîl bi xwe Serê de bi Rûsa ve niha zî bi Çînê ve têkiliyê xwe dixwaze bike weke têkiliyekî stratejîk. Lê belê armanca Biden ya herî girîng ew bû ku Siûdiyan hilberîna petrolê ya rojane zêde dikin û bigihîjin cîhanê. Li ser vê hilberîna Petrolê ya Siûdiya ku zêde bûye bigihîje ci di encama. Yekem, aboriya Rûsan, qeyrana aboriya Rûsan kûr bike, eger petrol hilberîna wî zêde bûye ê erzan bûye, ev jî têkiliyê wî li ser aboriya Rûsan bûye. Dudiyê wî eger herî zêde petrol bigihîje cîhanê wek qeyrana ya Ceyranê ya kembên petrol û gazê li ser Yekîtiya Ewropa ew ê hinekî qels bibe. Gihîşte armanca xwe yan negihîştê, tê efanê ke Siûdiya di hêlê de di serî de gotin na lê belê di lûtkeyê de diyar kirin ke îqna bûne ke ew ê hilberîna petrolê rojane ê zêde bikin. Mesele. Rojhilata Navîn hatina Biden li Ukrayna hetanê wek em bên Bakurê Afrîkayê qet tiştek çareser nekir. Zatên ger Amerîka ger Rûsya naxwazin li herêmê tiştekî çareser bikin. Hebûna wan ji bo pirsgirêkê di navbera gel û dewlete de berdewam be ew zaten sedemê hedema wan e. Sedema hebûna wan e. Li ser va geşedana lûtkeya Tehranê pêk hat. Sê dewlet wek kolonîst û em bên statûkoparêz Rûsya, Îran û Tirkiye li Tehranê hatin cemhevdin. Du mijarên wan ên girîng hebûn. Yek gotin meselaya em bên şerê Ukrayna û Rûsya û genim û wî ki bigihîje cîhanê wê meselê dan pêşiya xwe. Lê belê mesela esasî ew nibû. Mesela esasî mesela Rojava bû, mesela Sûriyeyê bû, mesela Kurd û Kurdistanê bû. Li ser vî herî zêde sikinî. Tirkiye bi eşkere Rewşa xwe diyar kir. Di lûtkê de anî ziman got ku min hemû amadetiya xwe yê leşkerî kiriye. Qet bêj bêguman ez ê, em ê tevgereke leşkerî ya nuh li dijî El Rifat û Minbicê pêk bînin. Bi eşkere lûtkê de anî ziman. Rûsya û Îran. Ew biryara diyarkirina Tirkiyê biryar ev ê qebûl nekirin, gotin ki mesela Sûriyê bi şer nê çareserkirin, gerek bi rêya aşîtî, gerek bi yekitiya axa Sûriyê hemû em gişkî biparêzin bi wî şeklî bê çareserkirin. Lê belê rê nedan ki wek em bêjin kesk tîroja kesk vê nexistin ji bo tevgereka nuh ya leşkerî ku Tirkiye pêk bîne. Ew rast e lê belê rastiyeke du heye. Siyaseta Kurd, partiyê me di herî zêde zê her di rêveberiyê xweseriyê li ser vê gerek gelek gelek girîng bisekine. Çi bû ew? Daxwaniya di encamê daxwaniya lûtkeya Tehranê de madeya çaremîn gelek gelek girîng e. Çi dibêje madeya çaremîn? Dibêje ki em di axa Sûriyê de xweseriya garê meşrû nas nakin. Yanî em xweseriya Rojava nas nakin. Ew nê vê wateyê ki em xweseriya Rojava bibe fermî, bibe yasayî em ê nas bikin. Ewna dibêjin ki bi hirsê bi hev re em li Kurdistanê statû qebûl nakin. Em li Kurdistanê li Rojava an li Başûr bi rastî em statû û xweserî qebûl nakin. Ew tê wê watê gerek siyaseta Kurd li ser vê kûr û dirêj biskine. Zatî derdê Tirkiyê, armanca Tirkiyê çi bû? Bi leşkerî, bi hêzê em bên leşkerî, hereketa em bên leşkerî yan em bên bi şeklekî di li Rojavayê Kurdistanê xweserî çênebe. Tenê wira ne. Li Başûrê Kurdistan jî dixwazin li holê rakin. Li Rojavayê Kurdistan xweserî bi leşkerî li holê rabû yan wek mîna ki Lûtkeyê got em wayê garê meşrû dibûnin bi wî şeklî dibên ya Ku tehemêza rejîma Sûriyê bikin, pêşiya rejîma Sûriyê vekin ewa hêriş bike, ji bo Tirkiyê pere problem nine. Mesela Tirkiyê armanca wê ye ku li Rojavaya Kurdistan xweserî çênebe. Mesela girîng ev e û lûtkê Tu kîja biryarê wî dinirî, tu kîja nirînê wî dinirî, li ser Rojavayê Kurdistan, li ser rêverberiya xweseriyê bandor û tesîr danîn û bi çoyê Tirkiyê roja xweseriya Rojava kut dikine hemêza rejîma Sûriyê. Ew xetereyeke mezin e, talûkeyeke mezin e, gerek siyaseta Kurd vayê gelek gelek bide ber şava. Niha ew çi hanî bîra me, ew em di lûtkeyê de ki hanî ziman gotin em xweseriya garê meşrû nas nakin, wek peymana 1775 hanî bîra me. Raya giştî giştî dizane, siyasetmedarê me dizanin, 1975 de navbera Îran û Iraqê de li dijî destketinê gelê Kurd ê Başûr li ta li Qahîrê peymanek şey li Cezayirê peymanek çi pêk anîn navê wê wek em bên peymana Cezayirê paşî wê zî em zanin çi qewimî li ser Peşmerge û siyaset û li gelê Kurdistana Başûr. Ew talûka ku em bezin îro zê heye. Kurdistana siyaseta Kurdistanê li derheqê van geşedana de, derheqê wek em biryarê lûtkeya Tahranê de çi bikin, herî mezin ya girîng ev e. Di serî de ger encamê lûtkeya Tahranê, ger bûyerê, Ku du ra berê li qezaya Zaho gundê vê Perexê komkujiyek pêk hat, vê komkujiyê îklîmeka nuhur çêkir va hur du geşedana bidin ber şevê xwe, siyaseteka nuh bidin ber xwe, bidin ber xwe. Mesele ev e ke îro bê îtîfaq, bê îtîfaq qet Kurdistana Herem yan Heremê Kurdistan yan Rojava nikanin destkeftinê xwe biparêzin û pêş ve birin. Ji bo vê yekîtî, yekîtî, yekîtî. Ya du, îro di kîjan halî de em lê binirin, em binirin derkete holê ku paristina Hevlerê, Ya Qamişlo ye, paristina Qamişlo ya Hevlerê ye. Hevler wek em bên ku piştgiriya Rojava ye, Rojava kûraviya Hevlerê ye. Ji bo wê siyaseta Kurd û serî de her di rêveberiyê Xweseriyê Federalê Kurdistanê vayî bidin ber şeva, nêzîkê hev dibûn, îtîfaq çêkin, nikan îtîfaqê çêkin, ji hev di re dijminatiyê nekin. Dostê Kurdan, hogirê Kurdan hemû bana Kurda dikin, bana siyaseta Kurda dikin. Hûn bibin yek em li piştê we ne. Banga me zî ev e, silav û rêj ve hemû giştê re, spas.